Efser û polîsên bingehê Dêrelokê hatine agehdarkirin li demjimêr heştî şevê ku laşê kiçekê di nava ava zê de hatiye û nêzîkî mizgefta Reşaveya ketiye wêrê. Piştî efser û karmendên bingehê Dêrelokê li wêrê amade bûyîn û vedîtin li ser laşê vê keçê hatiye kirin. Wisa diyar bîtin ku jiyê vê keçê 25 heta 30 saliyê de ye. Piştî vedîtin ser vê laşê hatine encamdan cenazê wê hate rewanekirin bo noşdariya Dadil Duhokê bo zanîna egerên diristên giyanjidestdana evê keçê wekî me daye diyarkirin ava zê mezin digel xwe înaye û heta nûke Nasnama vê keçê diyar nebûye ka navê wê çi ye û keça kê ye û xelka kîj devera Kurdistanê ye. Her wisa eger em behsî tawana Bamernê bikeyn, dihî li demjimêr neh û nîvê efser û polîsên bingehê Bamernê hatin agehdarkirin ku li senterê Nahiya Bamernê kesek hatiye kuştin. Piştî polîs li wêrê amade bûn diyar bû ku gencekî 20 salî bi navê Ihsan Seedullah Ihsan ji layê hevalê xwe ve di nava mala hevalê xwe de hatiye kuştin bi guleka Kilaşinkofê. Li dîv gotinên tometbarî Wisa dete diyarkirin ku ewî destkariya çekê Kilaşinkov kiriye di nava malê de.